Mihemed e. Ez ji Rihayê Bîracikê me. Ez li ser sandiqek gorevli me. Ez li boyî aşîtî û boyî barişê em dixwazin çêr em partiya xwe re xizmet dikin. Em dixwazin gelê bindest kî were be cem me. Ji me re bi hêvî be ku bi me re destek be em barajê aşmiş bikin, em li pêşiya barişê û ew ê aşîtiyê xwe çê bikin. Ferqê vê hilbijartinê û hilbijartinên berê çi bû? Çi ferq heye? Ferqa vê hilbijartinê gore a berê pir ferq kiriye. Bariş umîdî heye ku em serketina me heye. Yanî em ji vê bikar in û em dixwazin ku em bi ser kevin. Li Diyarbekirê jî peqîn çêbû du roj berû vê. Ev tesîrek tesîreke çi çi do kir li ser min? Tesîra li ser miletê me gelek baş bû. Em divê sê çar puan me li jor da da hilbijartin da. Em li bûyî wê jî em beklemiş dikin ku em patlaxeke mezin bidin. Yanî gelek li jor bistînin raya xwe. Baş e heta niha kesek ku ji we dûr ve bûn vê carê nêzîk bûne û fikra xwe guhartine? Em li gorî mehela xwe bi çewre xwe dinêsin em sê puanan li jor dibûnin yanî gere fikra xwe. Çi rind yanî çi bû sebeb ki oza puan pir bûye? Puana ku Demirtaş li bo milet tehrîke ev ê nekir yanî em bibêjin ku yanî iskunet çêkir bo milet tarîb nebû ji milet re bû sîper tu şîdet çê nebû li bo wî yanî li bo Selahattin Demirtaş bir kêfxweşiyeke Baş e berê Kurd destek didan birêz Erdogan niha niha çito ye niha çi ye? Niha em şu anda %50 li jêr dibinin destek. Çima? Sebî çi? Li bo yani partiya me û xwe her tiştî xwe ser dixe û gorî fikra xwe û ew milet ji me hez dike êdî. Baş e yani millet ji çi Erdogan hez nake? Bere bere destek didan çima niha nadin? Erdogan berê miletê me tiştek jê beklemiş dike, jê barişek beklemiş dike. Aşîtiyak beklemiş dike. Ewa niha li tevna me ravî dîktatorlixê dike. Yani tek dîktator göstermiş dike. Li bo wî miletê me jê soğumuş dibe. Baş e pir spas. Spas.